Nek ji bo giyanê bixe tevgerê dinivîse, ne ji bo ku pûtperestan xwedî bike. Andrei Tarkovskî di 4 Avrêla 1932 de hatiye dinê û di sala 1986 de wefat kiriye. Tarkovskî di dîroka sînemayê de derhênerekî navdar e û fîlmên wî nayên jibîrkirin. Gelek sînemager û derhêner ketin bin bandora wî. Fîlmên wî li her derê cîhanê ji aliyê gelek temaşevanên sînemayê ve têne temaşekirin. Tarkovskî xwendekarê derhênerê navdarê sînemaya Sovyetan Mikhail İliç Romi ye. Derhêner Tarkovskî li welatê Rûsyayê Sovyetê hatiye dinê û perwerdehiya xwe ya sînemayê li dibistana filman a Rûsyayê gilgirtiye. Derhênerekî awterê di nava pêşengê rêbaza sînemaya helbestekî de cih digire. Wî fîlmên xwe wekî ramanî bi hestên civakî û hunerî kişandine. Sehneyên fîlmên Andrei Tarkovskî wekî xewnekê diherikîn û bi awayekî sürrealîst hatine kişandin. Zarokatî, rabirdû û bîranînên Tarkovskî gelek bandorê lê jiyana wî kirine. Yek ji derhênerên herî mezin û serekeyên hunera hevdemîn Andrei Tarkovskî di jiyana xwe ya hunerê de fîlmên bêhempa û mezin afirandine û hest û armanên xwe yên di derbarê mirovahî, jiyanê û xwezayê de aniye zimên. Di fîlmografiya wî de kurtefîlmê Ubîstî 1956, Segodyum û Velonîyo Nebudet 1959, Katok Skripka û belgefîlmekê bi navê Tempo di Viago. Derhêner Tanîno Guerra Andrei Tarkovskî 1984 jî cih digirin. Andrei Tarkovskî senaryoya fîlmê Sergey Lazo nivîsandiye. Di fîlmekî de weke lîstikvan lîstiye û di heman demê de wênekeşî baş bû û bi objektifa xwe wêneyan xweş û rengîn kişandin û lîstikên şanoyê bi rêve birin. Derhênerê mezin sê pirtûka bi navê Dem di nava demê de sînemaya helbestî dema hatiya mor kirin ku li ser helbest û ramanên sînemayê hatine amadekirinê weşandine. Her wiha li ser sînemaya Tarkovskî belgefîlmên Regî Andrej Tarkovskî û Moskov Elegî Alexander Sokurov 1988 hatine kişandinê û proje belgefîlmekê bi navê Andrei Tarkovskî Vosompiniye Alex didome. Derhênerê nemir û hunera sînemaya Andrei Tarkovskî û xweşik bi wî marîna Tarkovskî ya mirov diçe rabirdû zarokatî û bîranîna xwe. Sînema karê afirandina atmosferê ye û li sînemaya gotinê gelek tê zanîn heye û dibêje ku kesê ku xewn nabîne nikare filman bikişîne. Bi rastî jî sînema karê xeyal, xewn û hêviyan e. Karê kesên ku derd û gotinê wan hene ne. Yek ji derhênerê herî serketiyên dîroka hunera sînemaya û pêşenga rêbaza sînemayê helbestekî Andrei Tarkovskî jî di jiyana xwe de fîlmên mîna xewnê kişandine û di fîlmên xwe de êş, şadî, bêrîkirin û heviyê mirovahî û xwezaya nîşanî mirovan dide û bi hest û ramanên fîlmên xwe ve mora xwe de li sînemayê di fîlmên Andrei Tarkovskî yê de bi mijar zimaneke helbestî atmosfera kurahî, tevgerên kamerayê û nêrînên kişandine we. Bijartin û bikarîna mûzîkên fîlman jî cihekî girîng digirin û mûzîk û fîlman bi hev re wekî hestî û çermê bedenê li hev hatine ruh û çand didin herîkina çîrokê. Yek ji pêşengên herî serketiyên hunera sînemayê û derhênerê navdarê Swêdê Ingmar Bergman ji aliyê derdorên sînemayê ve derhênerê herî mezin a cîhanê tê qebûlkirin. Derhêner Bergman di derbarê Tarkovskî de dibêje Andrei Tarkovskî ji bo min
derhênerê baştirîn e. Andrei Tarkovsky li Festîvala Fîlma Navneteviya Venedîgê xelata Şêra Zêrîn li Canesê xelata Fîbreskî û xelata taybeta Jûriyê stendin. Derhêner di sala 1990 de ji ber tevkariya bêhempaya hunera sînemayê û fîlmên nûjenxwaz wek Nirxên Gerdûnî yên mirovayî û romanên humanîst dipejirînin xelata Lenînê wergirt. Derhêner Andrei Tarkovsky li dijî lez û bêruhiya bêreng û çaxî nûjena kiringekê ji dil e. Min di vê lîstekê de çîrokên heft berhemên serekeyên Tarkovsky dibin kurtasiya hatin nivîsandin û hin replîkê wan fîlman bo zimanê Kurdî wergerandin. Fîlmê Ayanovo Detstvo Zarokatiya Îvanê 1962 salên şerê cîhanê yê duyemîn de diqewime oqala çîroka zarokekê bi navê Îvan ku gundê wî ji aliyê Naziyan ve hatiye wêrankirin, malbata wî hatine kuştin û êsîr ketiye re dike. Îvan rojek ji wergera dilê direve serpelê Sovyetan xolîn û efserên dinên artêşa Xwedî li zarokê derdikevin. Wan dixwazin Îvanê rêkin dibistanê û wî jî dixwaze biçe aniya şerê. Derhênder Andrei Tarkovsky û senaryoya Andrei Tarkovsky Vladimir Bogomolov. Di cihê ku zêdebûna zanyarî xam keser jî zêde dibe û kesê ku zanin xwe zêde dike ew derdê xwe jî zêdetir dike. Fîlma Andrei Rublev 1966 qala jiyana keşîş û wênesazê îkonê Andrei Rublevê re dike û atmosfera salên sala 15mîn û rewşa civakiya wê demê nîşan dide. Mijara çîroka fîlmê wateya jiyanê û dijwariya demê bibîr tîne. Derhêner Andrei Tarkovsky û senaryo Andrei Tarkovsky Andrei Konchalovsky şerm fedî hesta ku dê mirovahî rizgar bike. Fedî hesta ku mirovahiyê xelas rizgar bike. Em nizanin em ê çi ji cihanên din bikin. Pêwistiya me jî cihanên din nîne. Pêwistiya me bi neynikê heye. Di çavên evîn û xwezayê de ye jê derka jiyanê û dilê hêzê re mezin û şîn dibe qencayî û xweşikayî. Rêwîtiyeke dip dirêj û rengê Solaris tê de hevok û newa dîmenên xwezayê jiyanê dihewîne. Demsaleka nû ye û dişibe avên robarekê zelal û xewneke spî diherike. Fîlmê Solaris 1972 qala rêwîtiya ku ber bi fezayê ve gerstêrka Solaris te dike û rewşa çîrokên mirovên ku ji bo lêkolînekê li wê derê hatine nîşan dide. Solaris fîlmeke helbestî û felsefîk e. Derhêner Andrei Tarkovsky û senaryo Andrei Tarkovsky Frederick Gorenstein. Peyvan hin caran têra ravê kirine û ji hestên me nakin. Ew gelekî temirî dimînin. Helbestvanek ji bo giyanê bixe tevgerê dinivîse, ne ji bo
پوتپەرستان خودی بکە. بە تەنێ بەڕاهی و ڕۆناهی هەیە. زمانێکی هەلبەستکی چاوên ruhê xwezaya jiyanê û dengê bayê û baranê di nava bîranîn û newayan de dilê rêwîtiyeke helbestkî bihna rengîn xweza û demsalan bîrêweriyên rabirdû û dahatûne wan jî bo mirovan her tiştin. Derhênerê navdarê cîhanê Andrei Tarkovskî di filmê xwe yê bi navê Zerkalo 1975 de qala malbatê xwe û jiyana xwe û dike û rewş û atmosfera serdemê xwe nîşan dide. Di nav herîkîna filmê de helbestên bavê Andrei Tarkovskî cih digirin. Zerkalo di dîroka sînemayê de filmeka giring û atedar e, wekî rengê xiyal û xewneyê û mîna avên robarekî zelal û spî diherike. Li dijî lez û bêrehûyê çaxê qirîneke ye Zerkalo. Di peyv newayên dilê xwe de di sînorên rastînê û xewnê de digere. Zerkalo neynik di Mirror derhêner Andrei Tarkovskî, senaryo Andrei Tarkovskî, Arseniy Tarkovskî, Alexander Misarin. Hemû tişt girêdayî ku mirov wateya jiyana xwe li ku derê dibîne, rastîn bi niqaşan ve derdikeve holê. Şopger, nivîskar, profesor û herêmekê tenya. Di dilê xwezayê de serpêhatiya rêwîtiyeka helbestkî û olan muzîkan. Rêwîtiyek li pey dengê xeyalên heviyan. Her sê jî li heman rê de ne. Lê armanca wan cuda ye. Yek ji filmên klasîkên dîroka sînemayê Stalker li ser wateyên jiyanê, hunerê, ruhê xwezayê û miroviyê û şelistî filmekî giring û xweş e. Stalker, Şopger, 1979 derhêner Andrei Tarkovskî, senaryo Andrei Tarkovskî, Boris Strugatskî. Bi tenê li xwezayê binêre û tu yê bibînî ku jiyan çi qasî ji rêzê ye. Dilopek û dilopekî din nakin ku dilop wan dikin dilopeke mezintir. Andrei helbestvanekî navdarê Rûsyayê ye û ji bo jiyana muzîkvanê Sosnovskî ku di sedsala 18 de hatiye jiyîn û li Bolonyayê çûye dibistanê. Lêkolîn dike û tê Îtalyayê. Andrei û wergarê wî li Toksanyayê digerin û rêwîtiya helbestanê her ku diçe dibe serpêhatiya razdar û ronîdar. Derhênerê baştirîn dîroka sînemaya Andrei Tarkovskî, dengbêjê çîrokbêjekî û stranên rastiyên jiyanê distire. Nostalgiya Andrei Tarkovskî, tonîma guera. Pêşî gotin hebû. Alexander rojnamevan lîstikvan û felosofekî ye û hemû endamên malbatê wî ji ber rojbûna wî hatine cemhev. Alexander di nava rojê de digel kurê xwe yê biçûk li ser wateya jiyanê diaxive û danê êvarê şerê nuklerî dest pê dike û piştî vê bûyerê di jiyana Alexander de jî pêvajoya pirsiyarî kirin dest pê dike. Yek ji berhemên serekeyên derhênerê nemir û hunera sînemaya Andrei Tarkovskî, nostalgiya wekî filmên dinê derhênerê temaşevanên xwe derdikeve rêwîtiyeke bêhempe û felsefîk. Ofret, Gorî, Qurban derhênerê Andrei Tarkovskî. Ew jî hemû çêkirinên wîn bû hûn dikarin dîsa jî guhdarî bikin û li ser bigerin belkî hûn bibînin. Me bixwayîne negere careyeke min bi ew xwend li pey wext û mêkan rêza filmê bê. Rêza filmê before sunrise, before sunset, before midnight.
ئەمە جارێک دەڤیا بخوێنن ئەمە دەبەردە بسەگەنین ڤیا